Rênas dema te xweş be. Niha rewşa heyî ya Dêra Zorê û Reqayê taybet ku her ku diçe bilindbûna avê zêdetir dibe û metirsiya lehiyeke ku tevahî malên xelkê li ber vê lehiyê here heye. Ji lewra jî ev rewşa ku niha derketiye holê êdî bi vî awayî metirsiyekî çawa li ser jiyana xelkê dide afirandin? Dem baş bo we û hemû temeşevanên Ronahî TV. Rast e heta vê niha jî ew asta metirsînê her wer heye û zêdetir dibe ji ber ku em dizanin heta 15 bîstê Hezêranê ava çemê Furatê zêdetir dibe. Di van salê çûyî de jî dewleta Tirk her û her ev ava çemê Furatê wek silahekî li dijî miletê Sûrî û Iraqê pêk tanî. Îro jî ev metirsîn hê zêdetir dibe ji ber ku me got heta bîstê Hezêranê jî wê av bilindbûna wê wê hebe. Îro metirsîna 7000 însan jiyana wan di metirsînê de li ber çemê Furatê heta niha zêde 5000 donim erdê çandiniyê ketiye bin avê de û ev metirsîn her û her zêdetir dibe. Di vî aliyê mirovî de jî heta niha ti gav nehatine avêtin gorî got Reîsê Hikûmeta Demkî Ehmed Şerh ziyareta Dêrezorê kir, gorî ku daxuyanîn ji Desteya Tenduristiyê û ya Karebê dihatin xuyakirin, lê ema heta niha ser rûyê erdê ti gav nehatine avêtin derbarê mirovatiya wa kesê ku jiyana wa di metirsînê de ye. Belê, te jî behsa vê yekê kir ku heta niha tu gav nehatiye avêtin di derbarê vê yekê de. Niha dewleta Tirk em behsa vê mijarê bikin. Beriya niha jî ji bo Xabûrê jî niha di van her du rojên derbasbûyî dîsa jî ava çemê Firatê berdaye ku hem di milê Xabûrê jî ev bilindbûna avê çêbûye û di aliyê Dêra Zorê û Reqayê de jî ev yek çêbûye. Dewleta Tirk vê avê zextekî çawa bi kar tîne li hemberî gelên Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê? Ji xwe Hesekê em dizanin jî ji dema dagirkirina Serêkaniyê heta roja îro jî hîna jî li wir pirsgirêka avê rû dide ji ber ku stasyona Elok di bin destê dewleta Tirk de ye û heta niha nehatiye serrastkirin. Ji lewra jî berdana avê di vê dema niha de taybet ku niha mûsim heye, berhevkirina mûsim heye. Ji aliyê dewleta Tirk metirsiyekî ango xeteriyekî çawa li ser jiyana mûsimê xelkê tîne hem jî kaxetekî zextê çawa bi kar tîne li hemberî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Niha gorî hevpeymana Neqeba Sûrî û Iraqê û Tirkî di sala 1987 de ku dewleta Tirk mecbûr e ava Furatê berdê hiseta Sûrî 6500 milyar mitr mukeab in, hiseta dewleta Iraqê jî 9000 milyar mitr mukeab ji avê ne. Lê di van salê dawî de piştî ku hikûmeta Sûrî û hikûmetê Iraqê lewazî di nav vê hikûmete de çêbû, dewleta Tirk jî ev mesela avê wek silahekî bi kar anî dijî va her du dewleta û bi bêdengiya va her du dewleta hişt bo dewleta Tirk her û her gavê meztir di vî alî de bavêjê. Dema Rêveberiya Xweser Rêveberiya Reqa û Dêrezorê dikir, me dît çawa dewleta Tirk bi carekê re ava Furatê digirt, ev jî dihişt ku zirar bigihê zeviyên mileta, dihişt zirar bigihê meselê astatyonê. Îro jî bi ji nişkê ve yanî bê ku gorî Wezareta Bervaniya Sûrî dibêje heta ew xebera ku dabû wan nake jî bi şiklekî muteaxir ke gote wan nake. Dewleta ev av hate berdan zirarîke mezin bû. Îro 50 stasyonên avê li Dêrezorê ji xizmetê dihatin derxetin ji eslê 210 stasyon e. Lê dewleta Tirk weke me gotî her û her ji xwe ev bi kar tênê bi şiklekî ku karibê alozîkê li herêma derxê çawa li Hesekê ev çend sal e ava Serêkaniyê digirt û ev dihişt ku alozîk li bajarê Hesekê derkevê. Îro jî gav newlo ku hebin wê avê ji dewleta Tirk ji ber ku weke me gotî ev hikûmete ku Sûrî bêdengiya va hikûmeta Sûriya û Iraqê dihêle ku Tirkî bêhtir va gava di aliyê vî silahî de bi kar bêne tênê. Belê. Niha xelkên Reqa û Dêra Zorê taybetê Dêra Zorê bi gazincin li hemberî hikûmeta demkî derdikevin dibêjin hikûmeta demkî heta niha ji bo me tiştek nekiriye. Ji lewra jî Bertekên xelkên van deveran li hemberî hikûmeta dengkî bi çi rengî tê, taybet ku heqlî ne, heta niha jî tu gav ji alê hikûmeta demkî ve nehatiye avêtin. Yanî îsal me dît di meha çile de çawa wextê lehî li bajarê Hesekê rabû. Miletê Rojava bi giştî keta hereketê de, muhafizê Hesekê bi şev û roj kirine yek, saziyên Rêveberiya Xweser ê xizmetkarî karîbûn di demeke kin de vê aloziyê çareser bikin. Lê îro lehîka em bêjin metirsîke gelekî mezin e, yanî bi hezara însan jiyana wan di metirsiyê de ye, zeviyê wan çûn, xaniyê wan din avê de mane. Lê heta niha ti gav ne avêtine avêtin. Heta ziyareta Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ehmed Şerh Dêrezorê jî yanî ti ew bêjin daxuyanî neda ku vî miletî cihê îtmînan bike ser rewşa dema pêş de wê çawa çêbê. Hikûmeta Demkî rastî ne tenê mesela Dêrezorê re Sûrî giştî de jî Yanî ew gavên ku di aliyê xizmetkariya milet de bike hê nehatine avêtin, lê îro ev tiştê ku Reqa û Dêrezorê dibê berçavê dinyayê giştî gorî hikûmeta demkî da xuyakirin jî ku dewleta Tirk pişkekî muteexir ilim daye wa jî, yanî agahiya wa jî hebû lê ti gav neavêtin ku karibin jiyana va kesa ji metirsînê derbixin. Belê. Te jî behsa mijara lehiya ku çêbû ji ber barana zêde ya li bajarê Hesekê kir ku çawa parêzgarê Hesekê hem jî cîgirê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Hesekê jî Siyamend Efrîn di nava tevgerê de bûn ji bo parastina vî xelkî. Niha di heyama salên şoreşê de û heta beriya ku hikûmeta demkî derbasî Dêra Zorê Reqayê bibe, Di her mûsima çandiniyê de Rêveberiya Xweser parastina van mûsiman dikir, ji bo lehiyê jî tedbîr digirtin. Me niha dî ji bo bajarê Hesekê çawa tedbîr girtin ku zirareke negihaştin mal û jiyana xelkê. Ji lewra jî ev em karin bêjin muqarena di navbera her du aliyan herêmên hikûmeta demkî ya Sûriyê ku Rastî lehî, dizî, destdirêjî û talanê tê û li aliyekî din herêmên Rojavayê Kurdistanê ku li vir ewlehiyek tê misogerkirin hem jî ji bo parastina zeviyan, ji bo lehiyan tedbîr têne girtin. Ev yek çawa dinirxîne? Bi rastî miletê Dêrezor û Reqa jî vî tiştî xweş zanê. Yanî çend sala piştî rizgarkirina va her du bajara Rêveberiya Xweser ew der bi rê ve dibir. Çawa zeviyê wa dihatine parastin, çawa rêveberiya xwe ser berî mûsim bi mehekê du meha komîte derdixê li komîtê parastinê derdikevin komîtê avê ê şaredariya heme komîte têne avakirin ku karibin zeviyê mileta milet biparêzin ji ber ku em dizanin yanî Reqa, Dêrezor, Hesekê, Cizîrê bi giştî ev menatiq zîraet esasa li cem wa. Û ev gava ku rastî ji dewleta Tirk avêt, yanî heta tiştekî meqsûd e ku ev zeviyê vê miletî sax werine bin avkirin, ev tiştekî meqsûd bû yanî vê vî wextê hate yanî seda Ataturk karîbû bêhtir avê biparêzê yan mesela bi gav gav karibê avê berdê bi şiklekî ku zirarê negihênê zeviyê mileta. Rastî jî miletê Rojavayê Kurdistanê di vê dema tarî de dîsa Destpêkirina komîtê xwe ava dikin çawa kar bin zeviyê xwe biparêzin û ehlê weke me gotî ehlê Reqa û Dêrezorê zane vî tiştî jî lê rastî ew cima wek Kurd yanî em bêjin ew ev lehiya ku li Reqa û Dêrê rabû wek miletê Kurd ew hîzama erebî ya sala 1962 de dema Kurda karibûn gav nebavêjin aliyê alîkariya va mileta de û ew hîzama erebî hata çêkirin. Îro ev nake jî dîsa tênê li ber çavê gelê Kurd ku metirsîneka wilo dîsa çêbibe siyaseteka dewletî ku ku mecala wa çêbe gav ne wilo bavêjin aliyê wê hîzama erebî ve. Ji vê yekê ve jî rastî Da xuyakirin jî Rêveberiya Xweser ku karibin gavna di aliyê arîkariyê de bavêjin lê ew arîkarî jî ne ser hesabê miletê Kurd golvêdeke Rojavayê Kurdistanê çawa ew rêveberî karîbû va sala de xwe biparêzê, milet biparêzê û gavna dîtir bavêjin. Belê. Niha do serdana Ehmed Şer'a ji bo Dêra Zorê hebû. Di serdanê de hemû kesan jî hem çapemeniya ya cîhanî û ya herêmê jî ev yek da diyarkirin ku Şer'a behsa berdana avê ji aliyê Tirkiyê ve nekir. Mijara Tirkiyê nexiste rojevê hem hat şopand û tu alîkarî jî pêşkêş nekir. Ji lewra jî ev serdan Bertekekî çawa bi xwe re anî ji alî xelkên Dêra Zorê û Reqayê ve û diviyabû bi vê serdanê alîkariyeke çawa pêşkêş kiriba Ehmed Şer'a ji bo van herêman taybet? Yanî Ehmed Şera di demekê de çû ku miletê Dêrezorê di jiyaneke metirsînê de derbas bûn ser zeviyê we, jiyana we, her tiştê we û milet gorî milet kom jî bûbû ku daxuyanîkê derkeve, daxuyanîkê bide milet û ew yanî civîna ku çêkirî jî yanî ew kesên di hikûmetê de hikûmetê de ku pê re jî pê re bûn yanî ne bi miletê Dêrezorê re heta em bêjin asta metirsînê û gorî daxuyaniyê Hikûmeta demkî jî yanî nadine xuyakirin çiqa ev metirsîn çêbûye, çiqa zirar çêbûye ji ber ev têkiliyên wan bi dewleta Tirk re. Dewleta Tirk dibêje ku wa agahî daye Hey'a Sûrî ya Taqa lê gorî Sûrî dibêje dibêje bi şiklekî mutexir agahî dane me. Em ev nake jî yanî bi her du dewlet xwe sûnckar in di aliyê milet de di aliyê mirovî û însanî de hesêb bikin. Çawa bê gereke elmetî milet vî miletî bûbane ku karîbana gavna bavêjê ku karibe xwe biparêzê ji jiyana xwe ji kêmanî ji metirsînê derxê. Ziyareta Ehmed Şereh tiştek ji miletê Dêrezorê û Reqayê re pêşkêş nekiriye û yanî ti hêviyê wa jî rastî nînin ku dema pêş de ti gava ev hikûmeta demkî di aliyê wa de bavêje ji ber ku piştî ku Rêveberiya Xweser û Qesedê ji wa herêma derket ew herêm di alozîka jiyanî ya gelekî zehmet de derbas dibin û ew alozî hê jî berdewam e. Belê, te jî behsa berdewamiya van aloziyan kir. Niha di van deman de ku rewşa Dêra Zorê û Reqayê tê re derbas dibe, divê tedbîrin bi çi awayî ji aliyê hikûmeta demkî were standin hem jî têkiliyekî çawa di navbera Tirkiye û hikûmeta demkî hebe di dema berdana vê avê de yan jî hikûmeta demkî gelo dizanîbû wê ava çemê Firatê were berdan û ber bi Dêra Zorê û Reqayê ve biçe? Rast hikûmeta demkî heya wê jî hebû ku wê av ê berdan lê ew gav ser rûyê erdê rastî neavêtin. Tikiliyên dema pêş ku wer neavêtin gereke dewleta Tirk berî ku avê berdê keza elmetî milet werê kirin, elmetî hikûmeta Sûrî werê kirin û çiqa av wê ê berdan yanî em zanin yanî çiqa seda Tişrînê berdava her yekê ji wanekê çiqa avê karê îstîab bike û çiqa av derbarê wê de Derbasî Iraqê jî dibê. Ji vê yekê ve gereke têkiliyên hebin ava ku seda Ataturk berdê wê çiqa avê berdê di kija demê de û gorî wilo gav werine avêtin. Îro ji ser rûyê erdê jî ev kesên ku îro av av daye ser zeviyê we û malê we û her tiştî gereke gavine mirovî werine avêtin û ew milet ji wê dekê derkevin di aliyê xizmetkarî de di aliyê mirovî de gavin di aliyê we de wer tenduristî de werin avêtin. Heta ev av jiyana we ji metirsiyê derkeve û gav nedîtir werine avêtin dema pêş de. Belê te jî behsa vê yekê kir. Niha Rênas di dema dawî de li herêmên hikûmeta demkî a Sûriyê de binpêkirinên li dijî mirovahiyê gelekî zêde bûne. Li Dêra Zorê jî ji bo otomobîlan gumrik hatiye belavkirin hem jî ruxsat ji wan tê xwestin ev jî dîsa rastî bertekê ji aliyê xelkên Dêra Zorê ve hatiye. Ji lewra jî Li bajarê Reqayê jî di milê warê xizmetguzarî de gelek kêmasiyên hikûmeta demkî hene ku rojane jî em dibînin çawa bertek û nerazîbûnên gel hene û dadikevin qadan li hemberî hikûmeta demkî. Îro hikûmeta demkî a Sûriyê gelo bûye bersiv ji van gazincên xelkê, bûye bersiv ji van alozî û pirsgirêkên ku xelk di nava wê de jiyan dikin? Piştî ku ev hikûmeta demkî hate Sûrî û Sûrî rizgar kir, hewlê wê gavê wên heme di aliyê nêjderve de bû. Ti gav di aliyê hundirûnî Sûrî de nehatine avêtin. Her û her gavê wê, xizmeta wê, hemû tiştê wê di aliyê ji derve bû, elaqatê duwelî ku karibe ev hikûmet Xwe ser vî kursî bihêlê. Ema ser rûyê erdê aliyê miletê Sûrî de ne tenê Reqa û Dêrezûr, em bi giştî Sûrî behs kin, ti gav di aliyê xizmeta miletê Sûrî de nehatine avêtin. Îro em dibînin li Şamê, li Helebê ji gazinciyê mileta bi hezara hene. Yanî paytexteke weke Şamê îro di asteke jiyanî de derbas dibe. Gelekî rengê Şamê, rengê Helebê, em em werina Reqa û Dêrezorê ev kesên ku herî bêhtir piştgirtiya vê hikûmetê dikirin û rizgarkiriya vê hikûmetê ji Sûrî re îro derdikevina pêşendane dibêjin çawa em yanî piştî du sala ji hikûmetê ku hatiye ser Sûrî heta niha nikarê gavna di aliyê jiyana vî miletî de bavêje jiyaneke gelekî xirab e di dîroka Sûrî de. Em bêjin miletê Sûrî di jiyaneke halo de derbas bê derbas nebûa. 14 sala herb Sûrî de bû ema negiha vê astê. Taybet miletê Reqa û Dêrezorê ê ku di bin hikûmeta Rêveberiya Xweser de bûn bi jiyaneke gelekî xweş derbas kirin. Ev salê Sûrî piştî saleke ku hikûmeta demkî ketiye wê alî de jiyana we gelekî zor e. Ev jî didê xuya kirin ji wan re ku vê hikûmetê ti gav heta niha di aliyê wan de nehatine avêtin. Belê, ji bo ji niha şûn de hikûmeta demkî karibe Sûriyeke demokrat bide avakirin, niha mijara entegrasyonê her di rojevê de ye. Her jî daxwazên mafdayînê têye kirin. Gelê Kurd daxwaza misogirkirina mafê xwe dike, hem pêkhateyên li Sûriyeyê jî li warê berava Sûriyê be, li Swêda be û hem li deverên din jî Daxwaza vê yekê tê kirin. Ji lewra jî divê hikûmeta demkî çawa guh bide van daxwazên gelan ku karibe îro Sûriyeke pirreng û demokratîk bide avakirin. Niha gorî daxuyaniyê cîhanê giştî jî dibêje Sûrî nabe dewleteke navendî. Ev hikûmet 17 sal e heta jê tê hewl dide ku Sûrî wek dema rejîma Esed bixe dewleteke navendî. Sûrî pirreng e wek te da xuya kirin. Sûrî hemî pêkhate ol, Sûrî axa, Sûrî zengîn e bi hemî tiştî. Dema ku ev fikra nenavendî serê hikûmetê derkevê, em bêjin îro li li Cizîrê bi çandiniyê û avê li aliyê berava Sûrî li Tertûsê û Reqayê Tertûsê û Lazqiyê û Ceblê wa jî berava û tîcaret heye, li aliyê Der'a û Swêda wa nakî jî çandinî heye ya şînî û dara fîkî. Ev jî Sûrî û dema ku Sûrî nenavendî be her yek bêhtir bi rewşa herêmê xwe karibê bi rê ve bê, hingî Sûrî wê veqa çareseriyekê ji veqa pirsgirêkê ku Sûrî tê ve derbas dibe. Lê dema ku yek ji Şamê were Rimêlan bi rê ve bibe, dema ku yek ji Dêrezorê herê Swêda ber ve bi rê ve bibe, ev ticara nahêle ku Sûrî bigihê wê çareseriya ku karibê bigerê weke berê û çêditir jî. Belê. Di dawiyê de Rênas, niha ji bo pêşî li vê metirsiya lehiyê li Dêra Zorê û Reqayê were girtin, taybet ava Çemê Xabûrê jî her diçe bilindtir dibe ku metirsiyek li ser gelên Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî jî heye. Divê pêşîlêgirtinek çawa were dayîn, kar û xebatekî çawa ji aliyê hikûmeta demkî li herêmên Dêra Zorê û Reqayê bê kirin? Niha hikûmeta Beşar Esed ya Sûrî di sala 1994 de li Umum Muttehîde imza ev îtifaqa ku çêbûbû di sala 1987 de li Umum Muttehîde hatiye tesbîtkirin. Li vê yekê ve jî îro Tirkî jî berpirsyarê vê xirabûna ku Reqa û Dêrezorê çêbû û hikûmeta Sûrî karê wê tiştî jî jê bixwaze ji ber ku tesbît bû ka me gotî di Umem El Muttehîde de. Weke dîtir jî di aliyê Dêrezorê wa de gereke gavin acil ji aliyê hikûmeta demkî ve werine avêtin ku karibin rê li pêşiya vê metirsînê bigirin. Belê, rojnamevan Rênas Remo spas li ser van axaftin nirxandinê te me re parve kir. Spas bo we.